41emîn Fuara Pirtûkan a Stenbolê îro bi dawî dibe. Ji weşanxaneyên Kurdan tenê Nûbihar li vê derê bû. Ji bo wan çawa derbas bû, kîjan pirtûkên wan herî zêde hatin firotin, me ji Kek Silêman, gerînendeyê weşanê ê Nûbiharê pirsî, wî jî bersiv da, Em sê deqeyên xwe îro didin Kek Silêman kerem kin em bi hev re guhdarî bikin. Ne roj em li vê derê li pêşengeha TÜYAP'ê ne. Ji roja şemiyê ve bû û roja yekşemê tê girtin. Du cara dawiya hefteyê dimîne. Zaten fuara Stenbolê tim û tim wisa ye. Îcar tevî dawiya hefteyê zêde hereket hebû. Yanî hem do îro hem jî rojê ewil de bi taybetî roja dudiya de. Em kêfxweş in ku her sal em beşdarî Fuara Stenbolê dibin, TÜYAP'ê dibin. Her sal cihê xwe berê em digirin. Bi taybetî tavî fuar ji bo me û xwendevana têkiliyek gelek baş dibe. Ji bo me jî, ji bo nivîskara jî, ji bo xwendevana jî. Yanê gelek car em tên vê derê însanê ku sade tanê tenê di fuara de têne ziyareta me hene. Em her sal wan belkî carekê dibînin. Ew kêfxweşiyê didin me. Hinek însan hene têne kitêbên nû jî dibînin tevî. Yanê têkilî ji bo hem xwendevana, hem em bêjin xwendevana, hem nivîskara, hem weşanxanê kêmasiyê xwe em dibînin, tiştê pirsê wan em bersiv didin. Di vî warî de xwe ji bo me îmkanekî gelek gelek baş e. Îsal li pêşengehê pirtûkên me yê ku zêde hatine firotin ez karim hineka navê wan bêjim. Seta me ya sê klasîkê kurdî me çap kirine pevra wana gelek baş hatin firotin. Pirtûkên me yê zaroka Me anîbûn li vir xelas bûn awana baş hatin firotin. Sê heb nivîskarên me yek Tirkek Zahir, yek Dastan Qeraqoş, Şemoyê Memê pirtûkên wan ê nû derketibûn awana hatin firotin, xweş hatin firotin. Xwendewana îmze kirin. Kitêbên me yê ku berê jî me çap kirine hene mesela bi taybetî Derwîşê Evdî çend sal e me çap kiriye ew jî gelek hat baş firotin. Klasîkên me zaten her sal her dem li gor ê berê baş têne firotin. Dîroka edebiyata kurdî ya Marûf Xeznedar digel ku fiyetê wê biha ye û kitêbekî gelek giranbiha ye, ewaya jî li gor texmîna me zêdetir hate firotin. Em vê dûbarê de em gelek kêfxweş bûn ku eleqe dîtin va kitêbê me yê kurdî. Taybetî dixwazim li ser weşanxaneyê kurdan jî tiştekî bibêjim. Yanî mixabin îsal para îsal de weşanxaneyê kurdan tune bûn. Ev di wî warî de ez karim bêjim yanî bi rastî jî bi min giran hat ev ev mesela. Xwezî mesela weşanxaneyên me li vê derê çend hebê de hebana. Dema Kurd bêne vê derê weşanxaneyê Kurda bibînin, pirtûkê Kurdî bibînin. Bi milyona Kurd li vê derê hem heye em dibêjin ama di pêşengek wiha de navnetewî de temsîlbûna wan tune be gelek tiştekî xerab e bi baweriya min. Ji ber vê me min dixwest ku mesela weşanxaneyê Kurda gelekê dî jî li vir derê hebin. Dema xwendevan wan bibînin kêfa wan were, moralê wan baş bibe, pirtûkê kurdî bibînin, pê şa bibin. Mixabin tune bûn. Ev ya weke rexne dibêjim. Gerek e weşanxaneyê Kurda li vê derê her sal temsîl bibin. Yanî çi dibe bila bibe. Yanî em li vê derê pere qezenc nakin. Bi rastî jî em em li vê derê belkî em zerar jî dikin. Em em ê li vê derê bin. Her sal em ê li vê derê bin. Divê em li vê derê bin. Ez bawer im divê weşanxaneyê Kurda jî divê wisa bifikirin. Dikarin cîkî hevpar bigirin. Weşanxaneyên mezin nav Kurdan de hene dikarin li vir vê temsîla wan bibe. Çimkî tîtrekî wan heye, mîsyonekî wan heye. Em bêjin hinek însan bi taybetî bo ji nûbarê tên, hinek însan jî bi taybetî ji bo wan weşanxaneyê werin.